cudabûna navbera hereman ji çi ye çima cudabûna heman zimane heman çande heman gele her heremekî bi taybetiyekî xwe bi gora xwe meqamekî wî cuda heye. Em çawa şîrove bikin. Eji ji bo vê bernameyê spasiya xwe ji we re dikim û ji temaşevana gişa re spasiya xwe dibêjim. Ez dixwazim destpêkê de vabêjim hevalê hêja. Belê. Mikan li rojhilata navîn de ji peyva erebî tê. Belê. Cî var. Di müzîka Kurdî de haveyê. Belê. Haveyê. Ji ber vê qasê jî em ji peyva erebî mînak em bêjin ji Safîdîn Şûnde Qutbudînê Şîrazî bi wî navî lêdanîye. Osmaniya wiya berdewam kiriye. Lê di müzîka Kurdî de haveyê ev have çawakî her pergalek jiyanê heyîse jiyana müzîkê de jî pergalek wî heye. Ji navbera hinek denga pêk tên watakî wan dengana bikar bîne û li gor vê rêsiyên stranê gerek bike û li ser vê gerê were di warek de bisekine em ji ya re dibêjin have. Ev have û ters du tiştê cudan in. Li ser xaka Kurdistanê yekî cuda terzin. Makam li çar perçê Kurdistanê henin û heman makamin lê terzê mena cudan in. Awazê mena cudan in. Mînak ez bêjim li botan ji ber erdnîgar û siruştê dengê wan li gor pentatonîgê rêsiyê xwe ne dihûne. Li Qerejdağ li gor pergala dengê herêmê rêsiyê xwe dihûne. Li Serhadê ji ber ku raqim bilind e bi çar denga bêtir stranê xwe na bi rêsiya dihûnin. Ev jî terzê mena cudan in. Mînak ez bêjim derwêşê Ewdî li Serhedê bi maqamê Newroz yani Uşaq tê gotin. Li Bişêrî, li Bişêriyê, li Mêrdîn, li Amed, Qerejdağ û heta Şengalê bi Xerîb Hicaz tê gotin. Lê li Êrîwanê bi Müstearê tê gotin. Ev jî zengîniya dewlemendiya müzîka Kurdî ye. Li gor erdnîgara xwe, li gor siruşta xwe, li gor civaka xwe rengek xwe müzîkê ava dike. Ez vegerim ji bo yekê ez hêj temaşevana bidim famkirin ez dixwazim pirsa müzîka Kurdî çi ye ez wiya bêjim. Em yek ji yekê bipirsin müzîka Kurdî çi ye? Dersîva wê ev dikek min. Ew müzîka ku bi erdnîgarî, bi dîrokî, bi siruştî, bi aborî û bi civakî dirûvê xwe girtibê li ser xaka Kurdistanê bi zimanê Kurdî bê gotin müzîka Kurdî. Belê. Ji ber vê qasê jî meqamê mena heman meqamin haveyên mena lê zengîniya wî gelek xurt e. Mînak ez dîst bêjim delal li Qerejdağê bi Xerîbê tê gotin lê li Amedê bi Hicaz tê gotin. Mamsa bi rastî gelek bingehekî xurt heye lê em wek Kurd, wek gelê Kurd an jî em bibêjin em wek hunermendê Kurd. Em di agahiya vê hêzê, vê bingehê, vê dewlemendiyê de nînin. Yani ev çima sedemê vîya çi ye em ku van meqaman, van terzan, van em ê bibêjin lawje em hîn nebûne. Yani me di müzîka xwe de em bêjin me zêde kar naniye an jî em bê piraniya wî bê pîvan dimeşîn. Kek min li rojhilata navîn ez kanim bêjim
belki pır tiştek pır cuda begotin hani kes limin rahneji bikin çavkaniya müzika dünyayı eskanın bejim Xaka Mezopotamya'yı. Nota nivîsa yekem li ser xaka Kurdistanê bi ser tabletên Hûriya hatî nivisandin. Strana Lawkê Metînî ki bi navê xwe resenî Lawkê Mîtanî ye. Berî zayîna Îsa 1440 de li ser kevir hatî nivisandin. Em îro yani vata em bifikirin 3462 sal berê ew stran li ser kevir hatî nivisandin. Li rojhilata navîn matematîka müzîkê, fîzîka müzîkê bi destê Kurda yek bi yek hatî nivisandinê ta ku 1600 piştî zayîna Îsa 1600 vana li medreseya li dibistanan li zanîngehên divê demê de yek bi yek hatî dayîn. Farabi Farisi lê li Hîlwanê dersa Kurdî diye müzîka Kurdî şîrove kiriye bi navê Müzîkül Kitabül Kebîr nivisandiye. Abdülganî Gülşenî Kurd berî piştî zayîna Îsa de 67 de matematika müzîka Kurdî nivisandiye. Safiyedîn Urmiyevî 1260 de bi navê Şerefiye û bi navê Kitabül Edvar du pirtûk nivisandiye matematika müzîka Kurdî, fîzîka müzîka Kurdî û 12 makamên sereke û 7 awaze û 4 şûbeyên müzîka Kurdî heb bi heb şîrove kiriye bi fîzîkî bi matematikî îro tevdî dünya jê sûd digire zanîngehê Tirkiyeyê jî dersên müzîkê bi wan pirtûkatê dayîn. Lê em jê haydarninin ji ber çi van salê dawiye em lê haydarninin derdê me tenê ser dikeye popülîst û ezezî. Ji bo min zanestî ne lazımı? Bes ji mir çepik lazımı. Mamosta te got belkî hin min rexne jî bikin bela em ê peyora me mamosta ez dibêm yani kesek dilhezê dilsozê vê çandê vê zimanê hewceya çi pêvîst bi bike kî çawa fêm dike gelek rastî meriv rastî bike û rastî bibe û rastî çawa fêm dike bila gora xwe fêm bike lê gerek meriv rastî bike yani eğer em vê tarzê müzîka Kurdî hatta zimanê Kurdî bi vê tarzê bimeşe mamosta bi vê hunermendê ku navê xwe kirine hunermend û tenê armanca wan li ser dikeye jiyana wan yên Kurdî tenê li ser dikeye hêviya wan bimîne wê tev jî têk biçe em ê wê rexneyê bikin kî çawa fêm dike bila bike em gelek bikin mamosta. Wê meydanê wê qadê gelek kesên ku li ser vê çandê li ser zimanê vê gelê ser nirxên civakê bazirganî dike gelek pêşiya wan neyê vekirin. Lê mixabin alîgirê wan ez bawerim alîgirê wan kesan pirtir dibin nizanim mamosta çawa dibêjî. Keko ez şikekê xwe ra jî bêjim îro nezanî li pêşiya me bûyî bendek û gotinek pêşiyê Kurda heye dibe li deşta biyan rêberê şaşa kor be rê naydîn. îro ew kesekî divî warî de rêbertiyê dikin korin û ji şaşa re bûne rêber. Ez ê mînakek bêjim dîsa kî çi rexneyî dike bira bike gelek kesê me vê gavê li pêşiya navê xudanîna hozan. Lê mixabin nizanim mana hozanê çi ye wateya hozanê çi ye. Di müzîka Kurdî de hozan tune ye. Stranbêj e, dengbêj e, goranîbêj e.
peyva ozan ji peyva Uygur û Moğolatê li gor peyva Uygura kûçkekî li pêşiyê direve. Li gor peyva Uygura jî ew kesekî qeşmer, zimanşor, bêedeb û şeva xewleta bûk û zavê de li ber çadırê welweletiyê dike. Ji wan re dibêjin. Di 1677 de li ser xaka Anadoliyê watakî rêberê Elewiya serhildan kirin ka di nava çanda Elewîtî de kesekî pêşgirê wan giştik sazbendin, amûrjenin. Pîrin. Ji ber vê qasê jî wan kesekî mîna Pîrsultan Ebdal û mîna wekî dina Tirka ji wan re gotin Ozan. Armanca wan nekî wan pîroz bikin veya wan navek baş li wan kin. Rêberê yani kûçkê li pêşiyê bi wî navî wate dar kirin. Lê mixabin îro gelek hunermendê mena li pêşiya navê xwe ji bo yekî bikin Kurdî jî nabên Ozan dibên Hozan. Kek min derdê me ev nezaniyê. Em bi watayê nizanin lê em li xwe siyar dikin. Wî bedlî li beşna xwe dikin. Ev jî me têk dibe. Mamsa bi rastî asta ku îro rewşa zimanê Kurdî û çanda Kurdî hatiye rewşekî pir xeter e. Ew kesên ku we qala wan kir navê xwe Ozan kirine stranên ji ber dikin. Gelek ew stranê ku dibêjin wateya wan gotinan ew gotinên wê stranê de çi ne wateya wan çi ne gelekî ji wana jî nizanin. Bi taybet yên ku stranê dengbêjin stranên ku 50 sal 100 sal 150 sal berê hatiye gotin wan stranan çê dikin dibêjin ji ber dikin dibêjin xera dikin wateya wan gotinê ku nav wê da diborin tên gotin wateya wa tu jê bipirsî ev gotina te gotî çi bi gelekî wan nikarin bersiva wê bidin. O di ser da jî xwe wek nûnerên civakê, nûnerên muzîkê, nûnerê ziman, nûnerê wêjeyê dibînin dibên ku em nebîn wê her tişt têk biçe. Ev wê li ser me maye eğer em destê xwe jê bikişînî wê bikeve vala bi. Ew jî xwe we dibînin yani yên ku bi vê awayê nêz dibin wê bi çi terzê bawerî bidin gel bawerî bidin civakê ku civak jî baweriya xwe bi wan bîne bê wala ev baş e karê xwe baş dikin pişta xwe bi wan girê bide. Em çawa bikin mamsa wê çawa bêkirin ev rewşa heyî. Keko ev rewşa heyî îro min di gelek nivîsê xwe de nivisandiye îro yekî û muzîka Kurdî tu nedike sê hêzin med müzik, kom müzik û neçemeyî. Sê saziyên ku bi milyona kesan re rûbirûnin lê ji ber ku zanayê û zanyarê wan tunê tenê bi sloganî û bi propagandayî li müzîkê meze dikin. Bibûre ez ê te qala wan her su saziya kir wana min hefteyek berê stranek bavê Salih min YouTube'ê bar kir. Tedî bavê Salih hunermendekî dengbêjekî Kurdan yên bê hempav. Yên van demên dawiyê bê hempav. Di navê de tenê di nava gotinên wê de reben di nava stranê de stran 18-19 deqeye
gotinek hevogek dibe Gulnazê gun na hezînê go Fatime Rebenê ew ji bo wê mafê telîfê avêtine ya vîdeoyê rake ya wê jê bike yani çi mantıke ew jî yê kop müziğe vanan çi tevr müzikjenin çawa hunermendin çawa ji hunerê fêm kirine ku li wêya xwedî derdikevin dibên vê gotinê jî di nava jiyana Kurdan yê bi rojane de herkes vê gotinê derbas dike nava her stranê de derbas dibin ew hevokek ji wek bi rast rast jiyanê ve girêdayî ye yani ne navê stranê ne tiştekî dine hevokeke derbas dibe jiyanê de derbas dibe mesele hat bu ez wê verbû me ez wê bîr kem kerem ke mamostaya bîr nekem ez bêjim kerem ke Çekmen yani ez va bidomînim îro Ereba, Tirka, Farisa de hezar salî de müzîka Kurdî tune nekirin. Tenê kanîbûn zimanî biguherzînin. Mînak ez bêjim stranên Amedê vatakî bi Tirkî jî bê gotin dibe Diyarbakır türküsü. Strana Diyarbekirê Amedê dibêje. Li ser wî wer hatî nivisandinê. Ruh Kurdîye tenê ziman guhersine. Lê ev her sê saziyên kî min qala wan kir ruh kuştinin ziman hîştinin. Hinek jê ziman jî temam bicînayînin. Mînak ez bêjim hinek jinên keçên saziyên van saziyana stranbêjiyê dikin ji ber ku hişmendiya wan Tirkiye teksta stranê didin ber xwe û dixwînin ezber jî nekirinin dêl va bêje gulê ew peyva di Kurdî de bi Tirkî û ye dibe gulê yani îbretik viya wî em viya jî kesik lê hay nabe em jê re çepka lê dixin lazim e ev hişmendî were guherstin em vegerin ser koka xwe ser reseniya xwe ser rastiya xwe rastiya müzîka xwe dîroka müzîka xwe dîroka müzîka me keko matematîka müzîka me berî zayîna İsa di dema Akadiya de bi xwedawendayekî navî Henry'ye bi wî dest pê kiriye. Matematika müzîkê li gor navî wî û lavî wî û neviyê wî hatî pîvandin. Çarekên dengên müzîkê bi wîya wî hatî pîvandin. Îro tu kesik em wê çarekê nizanin em derin li gor piştî zayîna İsa 1600 dema Johann Sebastian Bach di wê demê de tiştekî hatî kirin pergalek dengekî temperament em ji xwe re nûjen hesab dikin. Lê kesik nizanin nûjenî çi ye. Nûjenî eger çandek dinê teqlîd kirin be ew xwe înkar kirine. Lê bi çanda xwe, bi reseniya xwe, bi hebûna xwe ji demê re bersîvdayîn nûjen bûne. Em bi hebûna xwe, bi çanda xwe, bi rastiya xwe em ji demê re nabin bersîv, em hinka teqlîd dikin, em xwe dişibînin hinka û em ji xwe re dibêjin em karê nûjeniyê dikin, lê mixabe ev ne nûjeniyê, ev têkbirina çanda xwe û müzîka xwe yê. Yani mamosta em demên borî yani ne zêden demên dirêjî demnan me radyoyê Tirkiyeyê guhedar dikirin digotin emên ha şimdi hafif Türkçe sözü hafif batı müziği dinleteceğiz. Tiştê ve em jî wê rewşê dijîn mamosta çi hem nizanim. Keko rast ez va bêjim 1970 de di wê demê de İngiltere xwedawendanê diniyê hîna Amerîka û Rusya nebûnin mezin nebûnin. İngiltere mezenatiya diniyê dike. Li İngiltere'ye konferansek çêdibe 15 rodajo 1970 de
Encama ve konferansı yek peybeke. Dibêje ki bi çi zimanê stran dibêje müzik pek tîne bira bike lê ew ê mîna me bike. Ew li hember wê pergalê Ereba serî rakir. Di 1915 de li Qahireyê konferansek çêkirin bi ser neketin. Lê 1932 de konferansa dünya çêkirin li Qahireyê pergala xwe müzîka xwe çêkirin. Îro Kurdê me yê başûr jî wê pergalê bikartîne. Her çi qas ji müzîka Kurdî çîşkî cuda bijî lê sedî sed nemîna hev bijî sedî nod û pênc hev temam dike. Ama Kurdistana Bakur bêtir piştîkî neçeme vebû piştîkî salê 1990 de müzîka Kurdî ji bo tunekirinê bi rêbazek zaneyî an jî nezanî gelek rêbazek Kurd hat bikaranên îro müzîka Kurdî hatî ber têkbirinê. Çanda dengbêjiyê nema. Müzik tenê nîne tenê müzik ve bi wê re ziman diçe wenda dibe. Eğer ku ziman lewaz be müzik ji xwe bi xwezayî ji holê radibe. Yani zimanekî tekû zimanekî xurt tune be müzik çawa çêbe. Yani kesek mamoste interneta mamoste hebek mamoste sere rast bû çawa çêbû mamoste interneta te lewaz bû. Ne jamine keko? He. Belki ji jamı be nizanim. Neyse. Mamoste mekala dengbêjiyê kir min cîkî de nivîsek Alexander Jaba kesek Rose navbera sala 1848 û heya şêstê li baylozxana Erzeromê kar kiriye. Digot min wê bi rast Efdalê Zeynî guhdar kirî. Digot min guhdar dikir her çiqas me baş jî fêm nedikir. Lê gava ku wê stran digot min hîs dikir ku müyê bedena min wek şûjinan ji cilê min re derdiketin derva. û wêya gelek jî li ser Kurdan hinek nivîsê wê jî hene di arşîva Rosadanın ez bawerim mamoste Qedrî Yıldırım em rehmeta Xwedê jê re dixwazin demekî li ser wî xebitiye ama çiqas gihîşte wan negihîştê nizanim. Îca ema niha ew 105 sal berê kesek biyanî derheqê çandê de gelek jî tiştên baş nivîsîne. Ew çawa difikirin we qala İngilîza kir, İngilîza çawa kirine ew ê demê ew li ser cîhanê bandor dikirin. Îca yek biyanî wê demê çi tamê ji stranekî Kurdî digire û em îro wêya çawan şîrove dikin çawan nêzê wê nirxê dibîn. Keko Francis Galpin li ser xaka Kurdistanê lêkolîna kiriye 1935 de jî pirtûkek bi navê Bilûra Sumeriya nivisandiye. Divê pirtûka xwe de dema qala müzîka rojhilata navîn û a Kurda dike dibêje pergala xwezayiya dünyê di pergala müzîka Kurdî de yê. Tu destçêkirinek dengek tê de tune giş bi xwezayiyê. Yani ew xwezayiya dünyê li ser biyolojiya kesekî li ser xalka Kurdistanê jiyaye li ser biyolojiya wan bandor kirî di zikê dayika xwe û şûn de
ew deng ketî gewriya wan li gor vê gewriyê pergala vê gewriyê amûrê xuna çêkirinin ji biskê ji temburê heta bilûrê gelek amûr çêkirinin û vana ji dunyê re jî bûnin çavkanî. بله Ji ber vê qasê jî muzîka Kurdî di ruhê xwe de xwedî pergalek oktavek wî ji hevde navberê newekef pêk tê. Ji 12 makama pêk tê, ji heft awezeya pêk tê, ji 4 şubeya pêk tê. بله امام Musa. Navê van makamana li gor di vê demêgê de jê re digotin ilmê nicim yani matematik, fizik, astronomi, müzik. Ji 4 ilma re ilmê necim digotin. بله. İlmê neh edebiyat û zaman yani vêje bû. İlmê necim de müzik perçeyek ji astronomi, ji fizik û matematikê yê. Ji ber vê qasê jî di vê di ilmê necim de müzik di warê pergala xwe de bi 12 makam 12 mehe. Heft awaze, heft gerstêrkin, 4 şube, 4 demsalin. Çawa ku demsala zivistanê sar e, buhar şênayî ye, havîn germ e, payîz ji bo destpêka sala nû e, ew 4 şube jî were ye. Van 4 şubana çinekek min. Yegah, dugah, sêgah, çargah e. Yegah dawiyê jere gotinin rast, dugah e, sêgah û çargah e. Stranên ki li ser çargahê tên bikaranîn keko makamê çargah û ecem û ji wê malbetên in. Êkî li ser sêgahê tê bikaranîn makamê sêgahê û neweser û müstear û ji wê malbetên in. Makamên ki li ser dugahê pêk tê ev makamana Newroz, Hüseynî, Tahîr û Beyat û wekî din gelek makamın. Êkî li ser yegah yani ser rastiyê jî pêk tê rast û ji ber vê qasê jî van perdana îro di bilûra Kurdî de jî bi xwezayî ciya xwe girtî bilûra şivanek vata lêkeve tu van makamana giştî tu kanî têde peyda bikî van pergalana giştik têde kanî peyda bikî. Lê mixabe. İro saziyê mena bi gîtarê, bi saksafonê û bi amûrê viyawî, bi piyanoyê strana cebelî di dilê xistin. Tu zanî kekê min watekî strana cebelî tu bi piyanoyê lêxî dibi mîna çi? Mînakî tu peyva Ehmedê Xanê bi tîpê elfaba Tirkî binivîsînî bibe çi? Bibe Ahmedî Hanî. Tu feqî teyra bi tîpa Tirkî binivîsînî, elfaba Tirkî binivîsînî bibe fekiye teyra. بله gelek bibore امام Musa gelek hunermendê me bu wê hawayê dinivîsin. Tu nivîsandinê dev jê berde. Ev ya jî ji xwe re nûjenî dibînin. Dema ki bi piyanoya re strana xwe bêje cebelî bêje dibe min stranek nûjen kir. Lê nizane ki wê stranê ji ruhê wî derxistiye ji bo tunekirinê qasî dijminê xwe xebat kiriye. Confucius dibe çi keko. Dibe heger tu bixwazî netewek ji holê rakî yekem müzîka wî paşê zimanî wî tê rakî. Ji ber çi yekem müzik zimanek gerdûnî ye. Dîsa vedgerîne dibe ji bo vana jî ne pêwîst tu li endama li derve bigerî. Rewşenbir û hunermendê xwenenas têra te dike. Dîsa jî Confucius dibe me têra me ya امام Musa besê me ne.
Ha, dîsa Confucius dibe ji mir muzîka xwe lêxe eştere bêjim Tirkiyê. بله راست تمام Ha, راست me jî li gor wê peyvê müzik çi ye? Ji bo peyva müzik çi ye? Diwarê civaknasî de min şîrova wî kir, îro li dinyê ser navê min tê qebûl kirin. Ez dibêjim müzik dengê wêneya erdnîgara lê hatiye afirandinê ye. Ew civak çuqa temîz bi müzîka wî aqsa zelale, ew civak çuqa qirêj bi, müzîka wî aqsa qirêj e. Heger kerem ki آفرینرین کرد کو müzik çekirne, makam çekirne, amurên müzikê çekirne, hem rojhilata navîn, hem heya İspanyayê, heya em ê bibêjin gelek ciyên Avrupayê îro ji bo wan nûjeniyekî herê mezin e. Lê mixabin me yek ji wanan naz nekiriye wek te gotî em bi piyanoyê o stranên Kurdî ku negora wan pîvanan e em dibêjin o em bi her tiştê ji ser û bin dike. Yani em niha dema me zêde em nema em bername xwe em ê qut bikein demek çend deqê me man lê ew kêmasiyên ku em dijîn em bi xwe najîn em ne xwe dijîn em ne kurdewarî dijîn ne kurdîtiyê dijîn yani îro flamenko em bibêjin li cîhanê de müzîkekî herê bingeh mucîdê wê yekî kesek Kurd e û wek wê em bibêjin îro müzîka Tirkiyeyê serayê sanat müziği em ku dibêjin mucîdê wan meqamê sedê heştê wê kesek Kurd e Ebdulkadir Mêrgewerî ye lê belê wan camerên ku wê kar anîne jî ew nabêjin ku kesek Kurd e jî û em jî ji wê nizanîn û em ê ji xwe ew rewşa vê valaya ku em dijîn ji xwe wê ev asta ku em hatine em ê dijîn kerem mamoste keko ez vabêjim te qala amûra kir amûra yekem navî Lawtayê li ser xaka Kurdistanê mînaka wî li Rast Şemraxê hatî dîn. Rast Şemrax li keleka Efrînê. belê Piştî wî du ta çêbûye, sê ta çêbûye, du tar, sê ta, çar ta çêbûye. Zîryap şagirtê İbrahîm Usulî ye, têlek lê zêde kiriye, navî wî Ereba ji ber ku nikanî bû lê xisa gotî Ud e, yani pîs e, Farsa jî gotî barbat. Ew jî di mana pîs de ye. berbat Îro em jî jê re dibên Ud. civaka me da verê civaka me da jî berbat tiştek berbat e Em îro jî em ji wê Amûrê re dibêjin Ud. ot belê Zîryap erê. Zîryapê Amûrê watakî bir İspanya Endülüsê xwedavendanê muzîka flamenko û bavê gîtarê ye çünkü gîtar ji wê Udê hatiye afirandin. Dema Johann Sebastian Bach de gîtar perde girtiye berî wî bê perdeyê dijî wî di seraya Osmaniya de jî li Osman Gazî havê te got ê yekemîn ders dayê Xweca Ebdulkadirê Mêrgewerî ye layê Elî Çelebî ye tornî wî Mehmet Çelebî ye. Jê şûn de dîsa pirê wan Kurd û hinek ji wan jî ji bo müzîka Kurdî sernavê Kurdî rakin ji Moldov, ji Bulgar û ji Gurciya hinek kes çêkirine ji Ermena hinek çêkirine mîna Baba Hamparson, mîna Lîmonciyan, mîna Ali Ufqî van kesana bikaranînin. Dîsa tiştek dinê jî ez ê bêjim keko Ereba ji müzîka Kurdî re ji bo yekî Amûrê müzîka Kurdî qedexe bikin ji tembûra
setaya Aleviya re goti tembur, ciddetaya Ezidiya re goti saz şeytan. بله Ezidiya navi kiri bisk. Bisk. Saz îro li Yunanistanê lê dikeve û tevdî dûniyê dibe sazê Yunanê bizûgî koka xwe ji wê biskî girtiye. Bizigê. Bizigê yani ew amurakî bizik bi tekne. û Kurda cara yekem vaxtakî ji amûrê xwe kiriye tekne yani cara zik çêkiriye ji qalkê kosî çêkirnike ku. Yani em xwedî dewlemendek dîrokekin lê em bi xwe nizanin sedem jî derdê me armanca me çepik e, popülîzm e û xwenenasî. باشه مامسا امی روژین پیش دا امی لسر وان پرسکرگان امی گلک شیروه بکن لورا تدی گوتنک پیشی هید به اف گرار و گلک آف هلینه ام گلک لسر وانان بسکنین برفره و لسر دنگ بیجیه لسر زمان و لسر چانده لسر مقام امی گلک ویا بدومینی جویر پیدا می ولا دم امی بین جمع و امی لسر وانان شیروه بکن لورا پیدویه جواکی ev غلطیین کو راستی هاتنه فهم کرن ناف جواکی دا وک راستی جیبونه اجا جاردن سر راست کردن وانجی پر زحمته و گلک ev دسته یین تتشته گوت من بیر کر دسته وانان و مرف برنه ده لسر مرف چقاز دکاره لسر باندور بکه چقاز دکاره پیش تا هر گلک مرف لسر ویا بسکنه ماموستا kerem ken gotinê te yên dawiyê hebin em dikarin bigirîn. Berî ez spasiya xwe ji we û ji temaşevan re bikim ez dixwazim tiştek mijbîr kir bu ez bêjim keko dengbêjî waxta em dibêjin em mîna sîsaleka gurê eman cuda dikin. Sîsaleka gurê tedî teyrek e. Belê. Erê em dengbêja mîna wî cuda dikin. Keko dengbêj piştî dema Ereba bandora Xulser Kurdistanê bi navê İslamî kirin gelek amirên Kurda qedexe kirin heram kirin havê vê bîskê jî min got ji sazê êzidiya ji amûra êzidiya re gotin sazê şeytan ji sêtaya Elewiya re jî gotin tembûr yani bêqîmet tiştek ji bo eğlence sazî bi Tirkî dibêjin ji bo dem bihrandanê wî navê lê danên me jî kesekî tenê destê xwe goya xwe bê amûr stran got me ji wan re gotin dengbêj. Belê. Êkî bi tembûrê gotin em ji wan re nabêjin dengbêj em ji wan re dibên stranbêj. Ev xeletiyek mezin e. Belê. Stranbêjî a herî rast e. A herî rast stranbêjî ye ji ber çi stranên kî dengbêj dibêjin sedî nod û pêncî wî bi devê jinê çêbûye û pênasa wî jî ev e. Ew stranên ku bê pîvan rîtmên serbest pîvanên serbest bi silabîk û bi melîzmatîk were gotin di nava xwe de hem dema resîtatîv hem dema jî nöhrandinî bi kar bîne ew stranên kî em dibêjin kelam yani bi erebî em dibên kelam ew stranên kî viya bi kar tîne em ji wan re jî dibêjin dengbêj. Lê mixabe di medresê me yekî berî zayîna İsa û heta piştî zayîna İsa heta û şesidî di medresê me de van stranana dîsa da hatin gotin lê me ji wan re digot stranbêj. Ez dixwazim vêya jî serrastiya vêya jî bikim. Îro Kurdê me yê Îranê Rojhilat, Kurdê me yê Başûr, mîna Hesen Zîrek, mîna Elî Erbîlî wekî din
vana vata stran dibêjin havê dengbêjiya me ya serhedê dibêjin lê di rihê xwe de zanista medreseyê heye. Ji ber ku koka müzika Kurdî a perwerdeyî ye, medreseyî ye, bi zanistî ye. Daviyê de dîsa dibêm silav û rêz here bin malê ava bin. Gelek spas mamosta. Em ê demdem zehmetê bidine te